Merheba ji we re gelê guhdar û beşdarê min hêja û delal. Vê êvara înê pîroz û mubarek ez li hember we me. Ez bêjim şeva we xweş bî, şeva we baş bî, bi aramî bî, bi aşîtî bî, bi geşîtî bî, bi silametî bî, bi azatî bî înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Çi tiştê xêrê di dilê we re derbas bibî Xwedê bidî we. Xwedê kêmasiya we nedî, Xwedê we mehcûb nekî, Xwedê we hewceyê kesî nekî. Xwedê hefza ma we teva bikî ji kulê musîbeta, ji afata, ji bela ê dê dîtin ê nayê dîtin, ê em pê goman û êm pê negoman, ê em pê zanin em pê nezanin. Ê dibarin ji azmana derdikevin ji erda, ya Rabbî tu qadirê ser hemû tiştî ya. Tiştek ji ber te nayê veşardin, ne di erdê de, ne di azmayên de ya Rabbî. Tu Rabbê dinyayê ya, tu Rabbê axretê ya, tu Rabbê xêrê ya, tu Rabbê şerê. Tu hewza me bikî şer, tu xêr û xweşiyê bi ser me de bibarên ya Rabbî vê êvara înê çiqa xêr û xweşî kik hebî. Çiqa xêr û xweşî nazilî ser erdê bibî ya jî ji erda derkevî, ji însana sadir bibî, tu nesîbê ma û guhdarê ma û beşdarê ma tê de bikî. Tu hefza me û zarokê me bikî ya Rebî. Tu hefza ma û zarokê me û mala me û cîranê me, bajarê me, gundê me, welatê me teve bikî ji afat û belayê azmanî, Ji ê erdî, ji erdheja, ji şewatê, ji şernexwaza, ji fitnê, ji fesadiyê, ya Îlahî Rebbil Alemîn, em hijêkirin û yekîtîka îmanî ji te dixwazin tu bikî nesîbê ma û aşîtîke namîdar jî em ji te dixwazin zemanekî hindik de tu li ser vê erda hane pîroz tu tecellî bikî ya Rebî. Tu vê fitn û fesadiyê Ji ser erda me rakî, ji nav însanê me rakî, tu dilê me bi hevdu xweş bikî, tu hejêkirina me bikî dilê hevdu ya Rebbî. Ya Rebbî tu Rebbê me ya, em destê xwe li ber te divekin, em stûyê xwe li ber te ditewênin, em serê xwe ji te re dideyne erdê, sicûd dikin, rukûh dikin. Me îman bi te aniye ya Rebbî. Saniyekê jî ji me xafil nebî ya Rebî, terfetul eynekê jî tu ji me xafil nebî ya Rebî, tu di me nefs tu di me di be di destê nefs û îrada me de bernedî ya Îlahî ya Rebbil Alemîn, ji te pê de ti dergehe dî ku em tîca bikin nîne. Em dergehê te ne, tu me ji dergehê xwe navêjî, tu derê xwe li me asê nekî ya Rebî. Wê darê nêja wek ke hûn dizanin îro pêşemba. Başê êvara êvara înê ye. Rojê duşemba û rojê pêşemba emelê însan hemû diçe huzûra Xwedê. Dosyê emelê însanî hemû li ber Xwedê dibebî. Kê çi qencî kiriye, çi xerabî kiriya, Xwedê Teala li gorî emelê wî na, çarenûsiya wî na dinivîsî teqdîr dike. Em jî dixwazin ya Rebî dosya me ku hate ber te, em zanin kêmasiyê me hene, xetayê me hene, gunehê me hene, şaşîtiyê me hene, ema tu Rebekî efû î, tu Xefûr î, tu Letîf î, tu Kerîm î. Tu şaşîtiyê me û xeletiyê me tebdîl bikî bi qenciyê, bi xweşiyê, bi başiyê ya Rebî. Tu dilê me rohnî bikî, tu wecihê me spî bikî, tu serê me bilind bikî li dinyayê û li axretê, tu me mehcûb nekî, bi stara xwe tu me bistirênî ya Rebî. Guhdarên hêja, Ez ê îro sohbeteke wilo bikim yan tiştekî ku di hişmendiya însana de tiştekî lewitî û sekinya. Di hişmendiya însana de tiştine lewitî hene, tiştine lewitî hene ez ê li ser wa bisekinim. Em ê ser wa bisekinin. Çi ye ji wa tiştê lewitiyek jî ev e. Quranê de Xwedê Teala negotiye wê mêrkê musluman herî cinetê. Ev tişta ne di Quranê de heye ne di hedîsa de heye. İnne lezîne âmenû ve amilû's-sâlihâti kânet lehum cennâtul firdevs. Ê bîr û baweriyê bi Xwedê bênî, Xwedê nas bikî, xwe nas bikî, emelê salih bikî, emelê salih bikî, ji wî re cennet heye. Ji wî re cennet heye. Ê ma çi em elimandine çi? Kuro tu çi dikî bika, faîzê bika, derewa bika, goşê însana bixwe, malê însana bixwe, xwe bitewêne û rake, temam tê herî cînetê. Gotin ke sehiyê me heye, de ji xwe re biçêne nîskê. Ji xwe re biçêne nîskê. Wallah tiştî wilo ne Xwedê gotiya û ne pêxember gotiya. Aqîmisselah inne selate tenha anil fehşai wel munker Xwedê Teala gotiya. Li mêj bike qe ne ew li mêja te men'a te ji guneha û ji fuhûşê bikî. Li mêj bike qe ne ew li mêja te men'a te ji fuhûşê bikî, ji guneha bikî, ji qumarê bikî, ji faîzê bikî, ji zinayê bikî, ji qumarê bikî. Men'a te ji tawûtiya bikî. Îro em di bin hukmê tawûtiya de ne, em di bin hukmê tawûtiya de ne, ehkamê Xwedê helal dik, ehkamê Xwedê hera helal dikin, tiştê helal heram dikin, bi ehkamê Xwedê Teala dileyîzin, însanê ma pey wa diçin, ji wa re li çepka dixin, ne bes e, şeytanokin hene, diçine serê minbera, dibê ê go vana jî deng nedî wa, destek nedî wa jî, Ber neyêne camiya, ber li mêj nekin, kafir in. Heta ê wilo dahî hene. Ê wilo dahî hene. Ê vêca ka wilo ye, ne wilo ye, em ê Qur'ana pîroz mêzênin. Ev Qur'ana hana çi ji me re dibêjî? Ka wilo ye gelo? Wilo ya, gerek em li pey va taxûtî herin, evanê go qumar helal kirine, zina helal kirine, qetil helal kirine. Zaten qetil û û qîtal û zina û xwarina heram ji xwe re kirine îbadet, kirine taet. Zanê. Vêje kev Quran teqê vana de çi dibêjî? Em ê wê bêjin. Gelek ayet hene ema îro ez ê sûretê Esra ji we re bêjim ayeta 28. Ka di vî warî de Xweda Eze we Celle çi dibêjî? Bismillahirrahmanirrahim. Xwedê Teala dibêjî Wasbir nefseke me'ellezîne yed'ûne rabbehum bilghedaweti wel'eşî. Tu bi wa însana re hevaltiyê bike, hevaltiya wa berdewam bike, sebir bike bi hevaltiya wa re. Ew ê ku bi şev û bi ro li ber Xwedê digerin, dua dikin. Sibah û êvara yuridûne wechhehu Meqseda wan a razîbûna wechê Xwedê de, Xwedê ya. Wela ta'du eyneke anhum. Tu çavê xwe ji wan qut neke. Turîdû zînetil heyatid dunya. Ewanê ku dixwazin xweşikayiya dinyayê tu çavê xwe ji wan qut neke. Wela tuti' men exfelna qelbehu an zikrina. Ew Ew ê ku xafil bûna, dilê wan ji me xafil bûya, em ji bîra kirina, wettebe'a hewahu, bûne tabi'ê hewa nefsa xwe, we kana emruhu furutan, emrê wan jî kê emrekî aşirî ya, yanî ji rê derketiya. Tu îtaata wan neka. Wequlul heq min Rabbikum, Tiştê Xwedê gotiya tu wê bibêjiya. Wequlul heq min Rabbikum, Ji teref Xwedê ve heqîqeta ku hatiye gotin, rastiya hatiye gotin tu wê bibêje. Femen şa'a felyu'min we men şa'a felyekfur, Tu heqiyê bêje. Ê bixwazî ber kafir bibî, ê dixwazî jî ber îmanê bêjî. Ama tu heqiyê bêje. Tu rastî bêje, kî qebûl dikî, kî qebûl nakî, ew zanin. Inna a'tedna liz-zalimîne naran. Xwedê Teala dibêje ji wanê ku heqiyê qebûl nekin ji wan zalima re me agirik hazir kiriye. Ayeta 29 halo dibêje Xwedê Teala dibê İnnellezîne amenû ve amilû's-salîhâtî en lâ nudî'û ecre men ehsene amelen. Ew kesê ku îmanê bi Xwedê tênî û amilû's-salîhâtî emelê salih dikî, emelê salih dikî, em xêra wa, ucreta wana Winda nakin. Em xêr û ucreta wana winda nakin Xweda Eze we Cel dibêjî. Kî çi bikî li cem Xwedê winda nabî. Bes guhdarên hêja di dînê Îslamê de gelek tiştê xweş hene. Gelek tiştê baş hene. Ema hovîtî, wehşîtî nîne di îslamiyetê de. Îslamiyet dînê şiyarbûnê ya, dînê îzzetê ya, dînê şerefê ya. Dînê şerefê ya. Yanî tê her bêşerefiyê bikî, tê her bêrûmetiyê bikî, qumara, zinaya, iraqa, çûna pey tawûtiya ya, çûna pey tawûtiya, tawûtiya vê ku hikmê Xwedê îptal dikin, helalî heram dikin, însana dikujin, hikmê Xwedê diguherênin. Yanî ji vê meztir tiştekî nîne. Tê pey wa herî, na wela tê tê çi? Ez ê li mêş kim wê Xwedê mefû kî. Wellahî ew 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 wilo dikî jî nizanî çi dikî. Ew tişkî ji wê li mêjê jî fêm nakî. Ji xwe ji xwe fêdeyî kiribana, rûmet pê re hebana, ev tiştê ku dikî bi wa tişta fedî dikir ku fedî fedî wê fedî bikî ku li mêj bikî. Wê fedî bikî ku li mêj bikî. Tişt ji ber Xwedê nayê veşardin. Tişt ji ber Xwedê nayê veşardin. Jin bi dimê re çê nabî. Tu ebdê Xwedê ye ya tu ebdê taxûtiya ya? Tu ebdê Xwedê ye ya tu ebdê taxûtiya ye? Aha vê pêşî vê qerarê bida. Hem tê li mêşkî hem tê pey taxûtiya herî. Wê derê em ê çi bêjin? Em ê sor pêxin. Bi sekina. Sekina. Ka tu çi ye, tu çi kes î, tu çi însan î? Tu çi însan î? Tu çi însan î? Tu kafir î, tu musulman î, tu nêr î, tu mê ye, ka tu çi ya? Ka tu çi ya? Xwe nas bika. Xwe nas bika. Belê, şertik jê îmanê bîr û baweriya bi cinetê ya û bi cehnemê ya. Cennet heq a, cehneme jî heq a. Şertik ji şertê îmanê qebûlkirina bi her du tişta ye. Ema wê kî çî cinetê, kî naçî cinetê. Mesela li gorî ku me ji Quranê fêm kiriya, li gorî me ji vê Qurana fêm kiriya, her însanê ku xwe nas bikî, Xwedayê xwe nas bikî wê çî cinetê. Çi kesê xwe nas bikî, Xwedayê xwe nas bikî cinet ji wî re ye. Kî naçî cinetê ez ê vê car bêjim. Qisûrê nemezênin kerê bê tirrî naçin cinetê. Kerê bê tirrî naçin cinetê. Gayê bê stirêh naçin cinetê. Gayê bê stirêh naçin cinetê. Kor naçin cinetê. Ker naçin cinetê. Şeytanê lal naçin cinetê. Şeytanê lal naçin cinetê. Kî diçî cinetê? Ew însanê dinyayê da bi namûs, bi rûmet, bi şeref, xwedî bîr û bahwerî ew diçine cinetê. Ew ê bi namûs, bi şeref, bi bîr û bahwer Ew diçine cinetê. Ew însanê ku li vê dinyayê ji bonî çar qurûş pera, dînê xwe, welatê xwe, kesayeta xwe, çenda xwe bifiroşî. Wê çilo herî huzûra Xwedê? Belê belkî herî huzûra Xwedê ema bi çi awî wê herî? Bi rûreşîtî diçin. Bi rûreşîtî diçin. Dest û lingê wa kelemçe kirî li ser rû wa dixîşiqên û dibine huzûra Xwedê. Cennet Layîqê kê ye? Layîqê însanê bi rûmet e, bi şeref e, însanê rast bî, derewa nekî, xwe nas bikî, Xwedayê xwe nas bikî, dînê xwe, îmana xwe, namûsa xwe, welatê xwe ji bonî çar qurûş pera Ji bo dikî sikmeqerna nefiroşî. A ehlê cinetê ew in. Ehlê cinetê ew in. Zane. Tê dîn û îmanê xwe firoşî, namûsa xwe tê firoşî bi dikî simeqerna, bi di kîs komir, zane. Here camiyê xwe bitewêna, wela ez ê musliman im, ez ê çime cinetê. İşte ev hovîtiya. Ev tiştê hana. Ev hovîtiya ha ne dîn qebûl dikî, ne kîtab qebûl dikî, ne Quran qebûl dikî, ne hedîs qebûl dikî. Ne hedîs qebûl dikî. Belkî li zora hineka werê rica dikim. Ez nabê her tiştê min rast e. Go ez vê dibêjim. Go ez şaş bim, Ku ez şaş bim, bi milyona însan, bi hezara însan min dişopênin, ji min re bibêjin tu di vir de şaş î. Şaşiya min bi min bidine qebûlkirin, ez ê ez ê bê ez qurbana we ma. Ez ê bê ez qurbana we ma. Gelo di vî welatî de çend heb însan Zanin mana Subhanallah çi ya? Çend heb însan mana kelîmey şehadet zanin? Wê roja ana di rê delêkî rast hatim, yextiyareka çi ji min bêjî? Seyda wela ez nizam çend car çûme hecê, min got Xwedê qebûl bike. İnşallah zê herme cinetê, ê min got inşallah me tev diçine cinetê. Ma kî nexwazî? Seyda wela ez ehlê cinetê ma. Ê tu ehlê cinetê ya. Xwezî tu ehlê cinetê bî. Min got tu ji ku zanî tu ehlê cinetê ya? Dibê wellahî bilehê 20 sala min raya xwe bi daye filan partiyê. Ji wê partiyê min nedaye ti kesî. Ez çûme hecê, li hecê min ji Rebbê xwe re soz da got ez raya xwe nedim ti partiya. Ê min got pekî vê partiyê zina helal kir, fuhûş helal kir, faiz helal kir, qumar helal kir, dizî helal kir, ti ha ji vê heya. Ti ha ji vê heya. Ti ha jê heye got tu nesîbê vaqa gunha ya. Ji min re çi dibêjî her lo ê weke te dinya xera kirin. Min got bise misadeke misadeke. Got min got çend car çûy hecê? Got li wir mam pênc car em hec kir. Min got tu bi xatirê Xwedê kî mana kelîmeyê şehadet bêje eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Mana wê çi ya? Got eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Kelîmeyê şehadetê ya. Tamam kelîmeyê şehadetê ya. Gere tu bi zimanê xwe zanibî. Ê tu bi temam eşhedû en la îlahe îllallah zimanê min eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Kurim got mezêna ehmeqê Xwedê. Wellahî billahî heta vê kêlîkê tu ne musluman î. Tu pênc care jî çûyî hecê tu hê ne musluman î. Te xwe nas nekiriya, Te Xwedê nas nekiriya, xwezî tercîne tê tu ji biroha de xwe nas bikî, tu Xwedayê xwe nas bikî, Eşhedû en la îlahe îllallah, mana wê min jê re got, yanî ez bîr û bawer dikim ku Xwedê yek a, ti îlah nîn jê pê de, dîsa ez bîr û bawer dikim, bi qelbê xwe îqrar dikim, bi zimanê xwe ku Xwedê yek e û Muhammed Resûlê wî na ye. Di rê de nîzekî 20 deqa min wî sekinandiya, Min jê re gotiya min kelîmeyê şehadet pê nedaye fehmkirin. Ev însan dibê ji ummeta Muhammed im. La ummeta Muhammed ji we bê ummet bi înşallah. Muhammed ji we bê ummet bi înşallah. Muhammed ji we bê ummet bi înşallah. Bes e yaw, şiyar bibin, li xwe xwedî derkevin, li dînê xwe, li bîr û baweriya xwe, êdî em xwedî derkevin, li kesayeta xwe, li çenda xwe, li zimanê xwe, em xwe bi xwe li hevdû xwedî derkevin. Em xwe bi xwe li hevdû xwedî derkevin. Em xwe însan qebûl bikin. Ne kurmanc, ne tirk, ne ereb. Em pêşî însan em xwe însan qebûl bikin. Piştre em musulman xwe qebûl dikin. Mezênin ev vêna baş zanibin. Riya musulmanetiyê di nav erdê riya musulmanetiyê di nav erdê însanetiyê re derbas dibe. Însanekî xwe nas nekî, Xwedayê xwe nas nekî. Li mêj kiriye çi ya, li mêj nekiriye çi ya. Zû de carekê hate bîra min di dizîkî televîzyonê de min dît. Bêrîvan. Li wê derê diçine cem zilamekî, dibe tê hevqa însan ji vî terefî tê kujî. Bazara xwe dikin, tu çi pere dixwazî em ê dine te. Zilam dibe hêde bise bise, berî ro herî ava ka ez çar poşa li erdê xim, piştre em ê bazara xwe bikin. Tê. Diçî dikevî hundirokî, sê çar cara xwe tewênî, Eselamun aleykum, eselamun aleykum, tê dibê hûnê hevqa pere bidine min, zene. Muslumanê me îro jî kê ev ê got dibêjin em ê çine cinetê, xwe ditewênin, dibê em ê vê tewandinê çine cinetê. Navê li mêjê jî guhertina. Navê li mêjê jî guhertina. Kes nema dibê li mêj. Ev ê got li mêj jî dikin, kes nema dibê li mêj. Axlebê wa çi dibêjin? Em ê çend poşa li erdê xin. Em ê çend po navê li mêjê kirine poş. Em ê poşa li erdê xin. Law ma tu heywan î. Ma tu heywan î, tu ga ye, tu conega ya. Tu nêrî ye, tu bizin î, em ê çend poşa li erdê xin. Mezin niz yanî hewqa em ji dîn, ji manewiyetê em dûr ketine. Navê li mêja ku Xwedê Teala ser me ferz kiriye, kiriye şert li şertê Îslamê, navê wê dahî navekî beredayê heywantî lê kirine. Ez çend poşa li erdê xim ez ê herime cinetê. Eyb e ya û li xwe vegerin, şiyar bibin. Şiyar bibin. Şiyar bibin besa. Ez ê herime cinetê. Cinet ji însana re ya. Cinet ne ji kora re ya. Kor kî ne? Ê ku bi tarîfa Xwedê, ê ku heqîqetê nabînî. Şeytanê lal kî ya? Şeytanê lal ev in, bi rih in, bi kum in, bi şaşik in, bi cubena, bi cubena ama zimanê wan nagerî ku heqiyê bêjin. Şeytanê lal ew in. Ker in. Heqîqiyê rastiyê nabihîzin. Summun bukmun umyun fehum la yerciun. Sûretê Beqer Xwedê Teala tarîfa wa dikî. Tarîfa wa dikî. Zanê. En camiya mezin li vî bajarî kîjan a? Werin em ê herin devê camiyê roja înê. Yeko yeko însanê ji wê camiyê derdikevin, em ê pirsin ka melê di xutbeyê de çi got. Kes cewab nadî. Berê hina mehkê ez çûme camiyê xutbê, xutbeke wilo hate xwendin, min dihnê xwe dayê, pê şeş însan rabûn ji camiyê derketin. Pê şeş însan rabûn camî terikandin. Xutbeke wilo bêusûl, xutbeke wilo Ne li gorî qaîdê edeb û terbiya îslamî hate xwendin. Bi hezara însan li wir bû subhanallah min got demekî ji hefta însan şeş însan fêm kirin bê ev çi tê gotin. Demekî ev qasê dîtiranê rasta gayê bê stirhin. Gayê bê stirhin. Ez ê çime cinetê lo. Mezina. Pêxemberê me halo dibêje aleyhîsselatu wesselam. Dibê di cehnemê de çar tişt hene ji ehlê cehnemê re ji cehnemê xerabtir in. Yek. Pêşî însan wextê bi guneh û bi wa xeflet û û bi rûyê reş diçî hizûra Xwedê, mehcûb dibî, ew mehcûbiyeta di hizûra Xwedê de ji cehnemê xerabtir e. Însan wê rojê halo dibêjî, dibê Xwedî, xwezî, xwezî, xwezî ebedîl ebedî ez cehnemê de mabana, heft qasî ez rezîl nebûbana. Ev yek. Ya di dua tişta cehnemê xerabtir çi ya? Mana ebedî di cehnemê de ji cehnemê xerabtir a. Ya siya çi ya? Dibê te'nê melaîketa ji ehlê cehnemê re ji cehnemê xerabtir a. Te'nê melaîketa Te'nê melaîketa wextê ehlê cehnemê qarqarê dikin, Ya Rabbî me ji wir derxe, me vegerêne dinyayê, em ê emelê salih bikin, em ê taat bikin, em ê limêj kin, rojî gin, zekat bidin. Ji melaîket ji wan re dibêjin, Dibê ma hûn ne li dinyayê bûn? Dibê belê. Ê dibê we çima me ji we re nehate gotin? Ev tişte helal in, ev heram in, qerektêra, rastiya, sedaqet heye. Xwedê Teala hij sedaqetê dikî, hij rastiyê dikî, hij emelê salih dikî. Ji we re nehate gotin, dibêjin wela hate gotin, me got qey ev tiştê hene çîrok in. Ha çîrok in, wela em we vegêrêne dinyayê hûn ê dîsa eynî emelê pîsî qebîh bikin. Vêce dibê ew te'nê wa melaîketa ji ehlê cehnemê re ji cehnemê xerabtir e. Sê ya çara Mana di cehnemê de ku ebedî însan bimênî ew şer ji cehnemê xerabtir e. Îca hê guhdarên hêja şertek şerte îmanê bîr û bahweriya bi cinetê û cehnemê ye. Cineta xwe her însan cineta xwe li dinyayê hezir dike. Her însan Ezabê xwe cehnemê jî bi destê xwe li dinyayê hezir dike. Bezê tiştê herî mezin nimeta xwe ji daye ma eql e. Ev eqlê ha ku daye ma em bi vî eqlî ceneta xwe bi destê xwe ji xwe re hezir bikin. Çilo em hezir bikin? Yek, em xwe nefiroşin. Em dînê xwe nefiroşin. Em îmana xwe nefiroşin. Em rûmeta xwe nefiroşin. Welatê xwe nefiroşin, însanê xwe nefiroşin, ji bonî menfaeteke dinyayê îxanetê li birayê xwe nekin, li welatê xwe nekin, li miletê xwe nekin, ehlê xwe, gundê xwe nefiroşin. Nefiroşin, fitn û fesadiyê hevdu nekin, seba hevdu nekin, çavê xwe neberdin namûsa hev, çavê xwe neberdin malê hev, çavê xwe neberdin şerefa hevdu. Çavê xwe neberdin şerefa hevdu. Çavê xwe neberdine şerefa hevdu. Bêhlin ku bi rûkî spî hûn herin hizûra Xwedê. Bêhlin ku roja hûn çûna hizûra Xwedê fera mîzana we ya xêrê giran bî. Giran bî. Bi edeb bin, bi terbiye bin. Bi edeb û bi terbiye bin. Mezêna Şertê musulmanetiyê ji limêjê, ji rojiyê û ji hecê girîngtir çi ye? Cîhad e. Kes behsa cîhadê nake. Kes behsa cîhadê nake. Cîhad çi ye? Cîhad sekna li hember zalimî ye. Cîhad gotina rast li hember zalimî ye. Cîhad gotina heqiyê ya. Cîhad yekîtiya îslamiyetê ya. Cîhad wehdet a. Cîhad parastina heqê mafê mirova ya. Cîhad parastina ziman ya. Cîhad parastina çendê ya. Cîhad parastina mafê Ummeta Muhammed hemû çikiya. We doh pêr kaxetik ji min re hat devê derî min dixwendekî got çiya? Min got wela ji min re ceza hatiya, salek ceza hatiya. Çira min got wela min gotinek halo gotiya. Zane. Min dibê ox wela heqê te got 20 sal dabene te heqê te vêca gotineke bêedebî jî got nayê gotina. Ma ev gotina heta ji te kêma. Îlaw ji min ji te ne kêma ji min ne kêma. Ma wê ji kê kêmî ka bêje. Ne divê hinek bibêjin. Ne divê hinek bibêjin. Ma bi serê te ketiya. Ma musulmanetî bi serê te maya. Pak û pak û secarî pak. Ma musulmanetî ma welat bi serê te maya. Ha însanê ma ewro di vê xefletê de ne. Vê xefletê de ne. Mîjiya însan bûye çi? Bûye weke textekî rizî. Ev tiştê bêmirê jî di mîjiya însan de weke wî bi zimarê di wî textê rizî de bî. Bi zimarek textê rizî de tu bêzê derxim ya wê text şikî ya wê bi zimar şikî. Saxlem dernakevî. Aha wilo mîjiyê însanê ma, mîjiyê muslimana wilo xera kirina. Wilo xera kirina. Behsa Xwedê bika aciz dibin bêhna wa teng dibî. Behsa dinyayê bika wesfê zalima bida, wesfê namûsiza bida, wesfê nizam çi bida wê kêfa wa ê. Carna em çine taziya hinek israr dikin sedeka xeber bida sohbet bika. Subhanallah hema go gotina Xwedê pêxember ji devê me derket te dî li wê derê yekî ye li wê derê ka seda fetheke me bixwîne em rabin. Law tê rabî rabe çi heqê te heye got sohbeta me qut dikî. Cehnema te kirî. Yanî tehemula wana nîne tehemula wan nîne go gotina Xwedê pêxember bibihîzin bê guhê wana. Ev elametê çi ya? Elametê kufrê ya, elametê nîfaqê ya. Zane. Kufr û nîfaq û guneha dilê wana yanî mîjiyê wa, guhê wa, hemû tiştê wana qirêj kirine, herimandina. Ji însanetî derxistina. Ji însanetî derxistina. Bûne heywan ema bi xwe nizanin. Gelek însan hene cilê xweşikî li xwe dikin ema nav wa cila de Ne însan in, belkî beraz in, gur in, hirç in, kûçik in. Û gelek însan jî hene cilê wa qetahî ne, bi riqa ne, ema ê di nav wa cila de cewher ne wilo ne, Xwedê Teala ev dinya jî belkî dî xatirê wa cewherê di nav wa cilê kevn û qetahî de. Yanî. Wextê em Quranê dixwînin, Xwedê Teala ji me re Sûretê Beqer de, Sûretê Hucurat de, di gelek sûreta de behsa kafirê Mekkehê dikî, behsa muşrika dikî, munafiqê Medînê dikî. Wellahî em dimeyizênin, em dimeyizênin însanê me vî zemanî ji ê hingî bi hezar qetî xerabtir in. Bi hezar qetî xerabtir in. Ji tematiyê, ji pîsîtiyê, ji dizîtiyê, ji çavheramiyê, ji gotinê pîs, ji hemû tiştî ji wa însanê Mekkeyê di zemanê pêxember de xerabtir bûne. Ji xwe tiştin hene em fedî dikin em bibêjin. Em fedî dikin em bibêjin. Tiştin jî hene em newêrin bibêjin. Rastî jî em bibêjin. Tiştin jî hene em newêrin bibêjin. Bi seda dawe li me vekirina. Her ro hepis, her ro nizam çi, filan bêvan, her ro tehdît. Her ro tehdît. Ya qetla însanekî helal kirine ji ber çi? Ji ber ku di teziya de Duake kurmancî dixwînî. Di teziya de duake kurmancî dixwînî qetla wî helal kirina. Ka dînekî wilo li ku dera dinyayê heye? Yanî ev dînê hana jî temelê wê guhertina. Yanî hemû lewitandina. Hemû lewitandina. Na wala ez ê ha tamam ez ê çime cinetê. Ji xwe re biçêne nîskê. Ji xwe re biçêne nîskê. Tu mêr î, tu qenc î, tu bi namûs î, tu bi şeref î, xwe ji wa taxûtiya re netewêne. Pey wa neçe. Ji pey wa vegere. Ji pey wa vegere. Tu li ku dere ji pey wan vegerî tu di karê de ya. Ema tu di pey wan de bimirî tu kafir î li me jî li me jî ser te nayê kirin. Li me jî ser te nayê kirin. Ma tu nabînî bê em bê bê dinya bûye çi dewr çi dewran. Zane. Ji xwe nikena bi cubena bi şaşikin dibê va însana ji vî welatî derxin ji wetandaşîtiyê derxin. Ê newê cema malê xwe nedî ma hemû cehnemîna. Yaw tu dibê qebûna semsarê cehnemê yaw. Bilêtê adede bilêtê cehnemê dibirin ji însana re. Nebehni Allah ve iyyakum an ummetil gafilin. Belê. Xwedê Teala me we teva ji xewa xefletê şiyar bikî. Xwedê Teala cemî ummeta Muhammed ji xewa xefletê şiyar bikî. Bi rastî jî em di xefleteke xewneke xeweke gelekî kûr de ne. Em di xeweke gelekî kûr de ne. Xwedê me şiyar bikî bi şiyarbûneke baş. Şiyarbûneke wilo ku êdî em bi îmanê werin huzûra Xwedê, em bi şeref û bi rûmet û bi rastîtê em werine huzûra Xwedê. Belê. Her kes dibê dinya xerab bûya. Her kes dibê dinya nexweş bûya. Kes nabê ez xerab bûma ha. Kes nabê ez xerab bûma. Ti herî kêt be yaw namûs, fedîbûn, heya nemaya. Kes nabê heya ji min re nemaya. Em diçine sûkê, em meyzênin evanê sîngê wa, navka wa, heta bi mûwê wa heram. Ma ne ji azmana hatine. Xwedê min dîtine bavê wa, wa keça ev gotin gotina. Heya nemaya. Nabê heya ji min re, ji keça min re, ji pîreka min re nemaya. Dinya xera bûya, nabê ez xera bûma. Wê darê hêja ez ê vê kelîmê bêjim. Dibêjî ehlê hikmetê halo dibêjin. Dibê ji şeytên neqeherin, ji îblîs neqeherin. Îşekî qenc bikin, bêhlin ku ew ji we biqeherî. Başîtîkê bikin, bêhlin ku ew ji we biqeherî. Fîlozofekî Ewropayî heye, ew jî çi dibêjî? Dibê ji tarîtiyê re gotina nebêjin. Ji bedeliya hûn ê ji tarîtiyê re gotinekê bêjin, mûmekê pêxin. Hedê em jî kê em wî leînê îblîs biqeherênin bi çi? Bi kirina qencîkê. Xwedê Teala me teva hidayet û mexfîret bikî. Xwedê Teala dawiya her tiştê me bi xêr binivîsênî. Dawiya emelê me jî, dawiya emrê me jî, nefesa me dawî jî Xwedê bi xêr binivîsênî. Xwedê Teala me ji xewa xefletê şiyar bikî. Xwedê Teala riya heq şanî me we teva bidî. Xwedê me bikî tabê heqiyê. Xwedê Teala batilîtiyê jî şanî me bidî û me ji batilîtiyê dûr bikî. Ya Rabbî tu Rabbê dinyayê ye, tu Rabbê axretê ye, tu Rabbê qenciyê ye, tu Rabbê xerabiyê ye, tu qenciyê û xerabiyê tevî bikî nesîbê me ya Rabbî. Vê êvara hey malûm çiqa xêr û xweşîk nazilî ser wecê erdê bibî, tu nesîbê me û ehlê me û zarokê me û beşdarê me û guhdarê me hemû çika tê de bikî. Amîn welhemdulillahî Rabbil alemîn. Bi xêr û xweşî bimînin guhdarên hêja bi aramî û bi aşîtî bimînin.